Ev beyannama Wezareta Derve ya Tirkiyeyê bû ku digot Tirkiye ev cih yê geştyarî bordûman nekiriye, daxwazê ji layenên peywendîdarên Iraqê dikin ku nekevne jêr bandoriya PKK wê alîkar bin ji bo derxistina rastiyan lê Wezîrê Navxwe yanî wez biborin Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Husên beriya çendekî jî di kongreyeka rojnamevanî de amaje vê yekê kir ku li gorî ew keşfên şehrezayên me, xebîrên me yên serbazî encam dayne ku bi meydanî seredana cihê bûyerê kiriye, ji bo wan derketiye ke belê ev bûyere ji aliyê Tirkiyeyê hatiye kirin bi rêya topxaneyan topbarana cihê geştyariyê sivîlan kiriye ku neh kes hatine şehîdkirin, giyanê xwe ji dest dayne û pitirî ji sîh kesan jî birîndar bûne di nava kuştiyan de jî zarok hene. Min mêvanek heye ji bo şiroveyên zêdetir, zanyariyên zêdetir li ser vê bûyera ku li gundê Perex rû daye. Birêz Remezan Nesredîn Kêvlî, çavdêrê siyasî û serokê Komelaya Akademiyên Siyasî li stûdiyên me li Duhokê. Birêz Kêvlî dem baş, vê bûyera îro hûn çawa dibînin, nirxandina we çi ye? Zor spas kak Zêbar ez barim heke temaşe bikî ev ne cara êkê ye ku ev hêrişê nerewa li ser axa Herêma Kurdistanê tên encamdanê. Zor bedaxewe li berî nûkê hikûmetên Iraqê ew helwîstên cidî û karîger nebûyne hemberî evan hêrişê tenê. Lewra jî ev berdewambûna evan hêrişa bi hokar hênde ku ev rûke bi dehan sivîl bêne qurbaniyê Evê hêrişa ya nerewa li ser axa Herêma Kurdistanê. Kak Ebas heke tu temaşe bikî li Iraqê li sala 2007 û dîsan rêkeftineka emnî hebûye di navbera her du wezîrên navxwe yê di Iraqê û Tirkiye li wî serdemî de û hemî pêkol hatine kirinê ku axa Herêma Kurdistanê bête bezandinê taybet li sala 2008 Herêma Kurdistanê hemî rêk li beramber Tirkiye girtin ku evê çend dahanê encam bi biyanû hindê bi hebûna PKK ev li sala 2008 bû dîsan jî Li sala 2014 rêkeftineka diya leşkerî û aborî di navbera hêzên li Iraq û Tirkiye de hebûye. Heta nûke jî encamê evê rêkeftina henê bo raya giştî ya xelkê Iraqê nehatine ragihandin. Dîsan jî Herêma Kurdistanê beşek nebûye ji van her du rêkeftinê tenê û ew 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 tefasîlê evê rêkeftina henê nehatine diyarkirinê. Lew dibînî ku li rexekê Iraq ya rêkeftinê li gel Hikûmeta Tirkiye encam didêt. Li rexekê dî jî em dibînin gelek deverên diyêt Iraqê piştevaniyeka rastexwe ya bo hêzên pkk û YPJ û taybet ji lay Heşda Şe'bî ve li Şingalê û gelek deverên dî tê encam danê. Ev siyaseta ciyawaz ev e ku hikûmeta Iraqê encam didêt rastî jî cihê ser rawestandinê ye. Belam ev di evrokê de wekî me temaşe kirî raya giştî ya Iraqê bî sebebekê bi hokarekê serekî Ku hikûmeta Iraqê bête deng. Ez bawer im heker qurbaniyê wa bi vî rengî nebayne û raya giştî ya Iraqê ya bêdeng baye ez bawer nakim hikûmeta Iraqê ew helwîstê tund ê Amerîkayê we girtî beramber Tirkiyê hebaya. Belê. Fuad Husên, Wezîrê Derve Iraqê ku bi meydanî seredana cihê bûyerê kiriye, birêz Kêvlî beriya niha ragihand ku wekû Iraq wê li Encûmenê Asayîşê skalayê li ser Tirkiyeyê tomar bikin, di heman dem de li ser astê komalgeha nêvdewletî welatên zilhêz Wê fişaran dirust bikin bo ragirtina operasyonên Tirkiya li xaka Herêma Kurdistanê û Iraqê. Tu dibêjî Iraq bikar bîtin bi wan skalane û van givaşane çareseriya vî babetê bikin? Eger em temaşe bikin Civata Asayîşê ya Êmnahiyê li Neteweyên Yekgirtî de li Evrûkê ketiye di bin Hejmûna welatê Rûsyayê girtin ber hejmûna welatê Amerîkayê de bo îdanekirina evan hêrişa an jî bo derêxistina her biryarekê ji layê vê civatanê ve pêwîst e her pênc endamê serekî biryarê li ser bidine vanê. Ev e dibît Iraq bişêt evê skalê tomar bikit û gelek av asanî ye çikî Iraq endam e Netewên Êgirtî de û li gor mîsaqê Netewên Êgirtî nabît hîç welatek hêrişê bê binema li ser welatekê dî bikit yan maytêkirinê rastexwe Li welatekê dî biket ev e rêkbûna têdanê ku hîç endamekê Neteweyên Yekgirtî ev ê çend daha encam bidit. Iraq geleka ya xemsar bûye û gelek jî ya gîro bûye di bilindkirina skalan de di dijî pêşelkariyên hem welatên Îranê hem jî welatê Sûriyê sala 2005 heta sala 2008 ê hem jî pêşelkariyê welatê Tirkiyeyê li ser Herêma Kurdistanê yê berdewam. Yanî bi rastî jî Heker ev çend daha bête encamdanê, heker kodengiyeka civata êminahiyê nebiteve, hîç ji helwîstê wan nete guhertin. Çimkî em ji bîr nekin Tirkiye. Ev rûke ya rolekê mihwerî li devera Rojhilata Navarast dibînit. Hem Rûsya pêwîstiyê pê heye, hem Amerîka pêwîstiyê pê heye, hem Îsraîlê pêwîstiyê pê heye, hem welatên Kendavî pêwîstiyê Tirkiye heye, taybet piştî şerê Ukrayna. Ji ber vê çenda hanê em dibînin ku Tirkiye xiroreka siyasî û leşkerî û iqtisadî ya bo Tirkiye peyda bûy. Ev vê çenda hanê bi kar tîn teve ku fişarê gelekî mezin li ser pêşveçûnê ku li Herêma Kurdistanê peyda bûn yan pêşveçûnê ku li kêşa ya Kurdî peyda bûn çi li Rojavayê Kurdistanê çi li Başûrê Kurdistanê. Belê, birêz Kêvlî, dawî pirs eger ev e bît kurtî bersiva min bidey. Hemî layek di nav xwe li ser astê Herêma Kurdistanê û li ser astê Iraq heta li ser astê derve jî Wezareta Derve ya Emrîka jî ev êrişe yanî şermizar kiriye, îdane kiriye. Kewate çareser çi ye? Yanî ev ne bûyera yekem car e ku ro bidetin. Barke min nabîte dawî bûyer jî. Kewate çareser çi ye bo vê çendî ku bibîte dawî bûyer ya bi vî şêweyî? Ez bawer im ku Tirkiye wekû her welatekî din gelek grûpên milîşyayî, grûpên tundrew kar tînê bo birêvebirina peywendiyên xwe yên navdewletî de bi taybet di çê qolkirina kêşeyên stratejî li gel welatên dî çi jî çareserkirina kêşeyên xwe li gel welatên dî. Yekem pêngava ku bê tavitinê divê Tirkiye bi rastî jî Tirkiye li gel Iraqê rêkeftinekê bikiteve ku bi hîç şêwazekê Ev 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 bordûmana ku ya ji nîşkekê ve li ser Iraqê li ser wan devran nête encamdanê. Xala dî jî hevkariyeka baş hikûmeta Iraqê hevkariyeka baş hêzên Pêşmergê Herêma Kurdistanê bikiteve ku beşekên ji manzûma dîfaî ya Iraqê ku sinorê Herêma Kurdistanê bine parastin. Heta nû ke ew çekî pêwîst ew babetên pêwîst ku yê lojistî û yê eskerî bo Pêşmergê Kurdistanê ji layê hikûmeta Iraqê ve nadine dabîkirinê Ku bişêt kontrola evan sinoran bike ve Pêşmergê Kurdistanê pêdivî firoka pêdivî çekê gelekê pêşkeftî ye ka da bişêt evan sinoran parêzte ve ji hikûmeta Iraqê geleka xemsar e di evî keysênê de di çekkirina Pêşmergê Herêma Kurdistanê de. Belê, Birêz Remezan Nesredîn Kêvlî, çavdêrê siyasî û serokê Komela Akademiyên Siyasî li stûdyoyên me li Duhokê gelekî spasî bo şiroveyên te.